Belê temaşevanê hêja kêşeyeke teknîkî hebû niha mêvanê min Fuad Elîko endamê Koalîsyona Niştîmanî ya Sûriyê li gel min di rêya Skype ve mamoste Fuad Dembaş. Ev demeke Tirkiye gefxwarina êrişê li ser bajarê Efrînê dike û dibêje ji bo pêkanîna êrişeke azmanî wê li gel Rûsya û Îranê rêk keve rawêjkariyê li gel wan bike û rejîma Esed di heman demê de dibêje ew ê bersiveke tund ji êrişên Tirkiyê bide. Di demekê de ku dema Tirkiye daxilî Idlibê bû, rejîma Esed ti bersiva wê nebû ji wê êrişê re. De baş silav li te temaşevanên hêja. Ez dixwazim bêjim Tirkî derbas nabe bê Rûsya û Îranê herêma Efrînê lê ev ji alîkî di û erêbûna Amerîka jî ji xwe Amerîka bi zelalî got ku ew ew herêm tu têkiliya me pêr tune ye û ev problemeke bi wan ve girêdayî ye yanî bi Rûsa ve girêdayî ye. Wek em dizanin Tirkî derbas nebû herêma Der'il Furat jî ile bi vê erêbûnê. Ya du da dixwazim bêjim ez ne bawerim Tirkî derbas be hundirê herêma Kurdî yê Efrînê lê ew ê şer giran bibe li herêma Til Rifetê û Minixê ew herêma di bin destê leşkerê azad PYD bi alîkariya Rûsa û rejîmê ji wan stend. Ya din ew ê dextek mezin li YPK'ê bikin ji bo wê herêmê dîsa teslîmê rejîmê bikin. Wek hûn dizanin Hizba Be'es berî çend rokî civatek xwe yî fire li Efrînê çêkir û karê û warê xwe dest pê kiriye. Fe anha ev ev kar dibe. Rejîm jî wexta wilo dibêje rîsalakê dişîne ji peyeder re no ez ê li piştgêriya we bisekinim lê tu Ew ew werta tune yê. Ji hêla di dijî PYD dixwazi karê wilo çê bive, ji bo propagandakê çêke weke eno ew xwediyê Kurda yo ew Kurda diparêzin û herg rawestiyek çê dibe û pirsiyan li wan dibe hûn ji bo çi çûn van herêma tên weke eno Di bi hacetê tiştekî ne wê propagandayê ne ge berê xwe bidin Encûmena Niştimanî Kurdî û wê tumanbar bikin. Yanî bi rastî jî rewş gelekî tilhev e û her her yek jî berjewendiyê xwe dixwaze bimeşîne. Ê ge wek dibê herîs li ser miletê Kurd dîsa Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Me çi di ragihandinê xwe dî derketin, me ev şermeza kir û me got jî, Divê PYD tiştekî nexit destê leşkerê Tirkî gi bive muberrek lê ew hemî tiştî dixin destê wan ji ber ew jî dixwazin ev tevlihevî berdewam bike. Belê. Baş e mamoste Fuad, Amerîka stratîjiya xwe bo dema pêş li Sûriyê eşkere kir. Rex Tillerson wezîrê derve yê Amerîka got di gotara xwe de li Zanîngeha Stanford ku Amerîka wê li Sûriyê bimîne. Bi awayekî ku guman tê de neyê kirin wê bimînê. Rengê me ne Amerîka di Sûriyê de wê çawa bê eger hat û Amerîka li Sûriyê me wê di berjewendiya gelê Kurd de bê yan ne? Amerîka got ez ê li Sûrî bibînim heya çareseriyek ji rewşa krîza Sûrî re bê danîn. Vêya jî namakê dişîne ji Rûsa re inu tu bê min nikare pirsgirêka Sûrî çareser bike. Û ez heme û di herêmeke gelekî zengîn de heme. Wek hûn dizanin yanî di warê zengînbûna warê aborî de herêma ketî bin destê Amerîka ew herêma herî zengîn e di warê petrolê de, di warê gazê de, di warê genim de, di warê pembo de, di warê ceh de, di warê avê de. Ev herêma giring xistî destê xwe. Ji hêla dijî li hêla Urdunê ew herêm jî xistî bin destê xwe. Û herêma Der'a ew jî zengîn e di warê çandî de di vî warî de. Fe Amerîka tu vê namê dişîne, çareserî tune yê ille hayê we ji me hebe ez mewcûd im. Û vaya Rûsa fehm kiriye ev name. Di pirsa te yî du da de Tillerson gotiye divê em û Tirka jî alîkar bin Bi hevdû re û xuya ye em wek şaş fêhm kirine. Mena wê wê namê jî ji tirkar dişîne, xwe gelekî aciz nekin ji vê hêzê, ev hêz bêyî we jî ew ê çênebe. Ji ber vê yekê gelek tişt ne zelal in di avakirina vê hêzê de. Heger ev hêz hêzek netewê heremê be, ne di bin siya. Hêzeke taybet de be wek Qesed be mumkin e ev lêkolîn li ser çê bibe. Ji ber berî demakê Reqa ji bo Reqayê Amerîka hatin îtîlafê û ji îtîlafê re gotin divê hûn jî şirîkê avakirina Reqa bin û tu têkeliya YPK û PYD ew ê tune be ji encûmena bê avakirin ji bo Reqa û ew ê serbest be û em li wê de hene. Ev jî namakê dide inu ev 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 tiştê gi îro hatî rizgarkirin ne mana wê bû wek para Qesedê û herêmek bû wek dibê di bin siya wê de. Amerîka îro dixwaze namakê bişîne ji rikberiya Sûrî re û ji Tirkiya re ge ev herêm hûn ê şirîkê avakirina wê bin. Tiştê Amerîka dixwaze dibêje yanî Tillerson bi zelalî got ez dijê teroristê me çi DAIŞ be çi Nesra be û Qaîdê be ez dijê mana Îranê bim Guhertinek siyasî pêwist e. Mamoste Fuad dixwazim ser wê çendê rast im gotina Rex Tillerson dema ku got Sûriye dubare ava nabe eger hat û Beşar Esed li ser desthilatê bimîne û çareseriya krîza Sûriyê divê li gor biryarên navdewletî bê. Ev çend wê wateyê nade ku piştevaniyeke herî bihêz e ji bo Cinêfa neh gera ku bê lidarxistin? Belê Amerîka ne bi mesela Soçî û ne Esîtana ji xwe min ê ev temam kiribaya. Yanî xala wî çare ino tu proja rojevê di dema bê de tu proje ji Sûriya nuh re bi hebûna Beşar Esed çênabe. Yanî Beşar Esed di Sûriya nû de ciyê wî tune ye. Ya din tekîd li ser dike ino Cinêf ew ciyê çareseriyê ye. Ev jî namakê ji Rûsya re dişîne ge hayê we hebe ne Sotşî ne Esîtana çareserî tê çênabe. Bîst û sisiyê mehê ew ê Amerîka, Brîtanya, Ferensa, Siûdiye, Urdun rûnên li Parîsê ew ê rûnên ew ê nerîna xwe xuya bikin ew ê bi zelalî bêjin ino ciyê çareseriya siyasî di Sûrî de ew ê Cinêv be yanî sêşema bê ew civat ew ê li dar keve. Ji ber vê yekê weke du mihwer tên avakirin, yekê Rûsî, Îranî, Tirkî ji hêlekê de û ê dî jî wên. Dimîne mewdûê Tirkî. Tirkî dixwaze li her du hêla be. Ne destê xwe ji Rûsa bike û ne ji Amerîka bike. Û ev hinekî girêkeke gelekî zehmet e xweşik li vebe. We bi talî Tirkî belkî vêya dextekê dike li Amerîka ji bo nêzîkî wê bive di nerînê xwe de. Yanî weke ku hûn guh me nedin û hûn li min gudarî nekin û hûn PYD xwedî bikin û li ser sînorê min be bedîlê me heye Rûsya ye. Ev jî ji vî hawî Tillerson got ku em bê Tirka em ê alîkarî bin em û Tirka bi hevdû re ji bo ev herêma azad. Dimîne ino rikberiya Sûrî û ne û PYD û rejîm heqîqeten tu rola wan di van civatê gi çê dibin ew rola gireng tune ye. Ev dewletana ê xwedî tesîrin di pirsgirêka Sûrî de û ev di gelek dîrokê de hatî çêkirin ew hêzê desthilatdar ê dewlî ew çareseriyê dibînin ji pirsgirêkê wê herema tê de guftûgo dikin. Baş e mamoste Fuad, dema ku Rex Tillerson stratejîya Amerîka li Sûriyê ji bo paroşerojê da xuyakirin, pênc xalên herî sereke armanca Amerîka ku li Sûriyê ew e yek ji wan e kiştir ji bêjmêrim, ji navbirina yekcariya DAIŞ'ê, çareserkirina kêşeyên Sûriyê li gorî biryarên navdewletî, herwiha sêyem rêgirîkirin li desttêwerdana Êranê li Sûriyê û peydakirina derfetekê ji bo vegerana koçberan û ya pêncê nehiştina çekên kîmyawî li Sûriyê. Ev proje Amerîka li Sûriyê wê dema çiqasî dirêj bike bo çend salan yan demeke nêzîk de ku bi barê cihbicihkirinê de? Na, dem dem ji vêya re tune ye. Ev tiştê dibêje ew ê nuh dest pê bike. Amerîka heta anha temaşe dikir li krîza Sûriyê. Nuh do ev nerîn derxist. Sê çar ro din wek mişter got 23 mehê û Fransa û Brîtanya û Siûdiyê re vê nerînê şirove bike. Dûr re wê bi Rûsar bike. Ne. Ne Amerîka kare bê Rûsya çareser bike pirsgirêka Sûrî û ne Rûsya bê Amerîka kare. Her yek hevalbendiyê wê hene û her yek destê wê dirêj di kirêza Sûrî de. Fe ev tiştê ge Tiller Rickson dibêje ew ê hinekî dirêj bike, mumkin e salekê, du da heyak tewafuqek di nabêna Rûs û Amerîka bi teybet bê avakirin, wê çaxê me rê karib bêje berê xwe dan çareseriyeke durist. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Fuad Elîko endamê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamosta.